بری ژیان به چێژ و پێلەو بوو. ئیرۆ ژیان لە دەشتە بەیبانەکە ڕوود خواس و سارە. سبەهێن مە دوڕیە کێفێدە دگرنژین لێنوها سبەه مشتگرینە. بەهێسرên خوهرەمەندان دەست مێژ دەگرن، بە ئاردوێ ئازاریان تێنەسۆتن. ئەرێ ئەم بوونە مینە باڵندێکی سێوی لە چۆلا مشختیێ لە پێ لەیلانەکە بێداوی دەهەرکن. لە کۆلانên خەونان di zeviyên dilê lerizî de meşka hêviyên peritî dikilên. Bi dara sawîran radipellikin. Rojên me bêwate bûne û şebên me jî bûne şivanên keseran. Em bûne rêwiyên hurdeman di derya windabûnê de şepolan didin dîwarên serxweşiyê. Carna em pêrgî xwe dibin û bi dawa hêviyan digirin. Carna em li daristana demsaleke neafirandî li xwe digerin. Carna em dibin şebnem ji sînga welatekî bêwela diweşin. Carna hişê me dibe bagerekî bêhiş. Peyalên badeyê bi serbejna sîberan de dadike û bi meya lêvên periyan em têne şuştin. Giyan di laşekî derizî de vedige vize. Nexşeya kêliyên dawî nîgar dike. Evîn di pêçeka tirsê de hatiye pêşandin. û çavê di me bi sawa gerdûnê re xulmaş dibin. Li ber dergehên lavahiyan tovên xweziyan em diçînin. Erê rast e ewrên me avis bûne. Lêbaran ji zemînê xeyidiye. Naxwaze guliyên daran şil bike û beyarên berfgirtî ji dilê demsalên kelogirî birevîne.